Jixwe di 26 meha borî de ji aliyê Platforma Jinan ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ve bi daxuyaniyekê rêza çalakiyên 8ê Adarê hatin xuyakirin. Di nav de jî gelek çalakî li seranserî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatin eşkerekirin. Jixwe wekî bajarê Qamişlo jî îro panêlek hatiye lidarxistin ji aliyê Kongra Star ve. Jixwe ev panêl jî li ser asta Kantona Cizîrê ye. Hemû rêxistin û saziyên jinan jî tevlî nava vê panêlê bûne. Him wekî Kongra Star, jinên Rêveberiya Xweser, Tevdem û hemû jinên saziyên civaka sivîl jî tevlî nava vê panêlê bûne. Ji xwe panêlên bi vî awayî wê li ser asta Kantona Cizîrê li hemû bajaran jî ev panêlana werin lidarxistin. Ji xwe di nava panêlê de jî wê gelek nîqaş werin kirin. Yek jê rola jin di nava civakê de, rola jin di hemû qadên jiyanê de, milê leşgerî, milê siyasî û hemû milê din de jî, him jî berxwedaniya jinan ku li bendava Tişrînê anha di va kêliyan de jin berxwedaniyekî pir dîrokî didin meşandin. Belê a rast ji bo ku em atmosfera civînê bêhtir nas bikin, anha jî Ibtîsam El Hisên li gel min e. Ez dixwazim bêhtir peyama wê bigirim. Ew jî weke Kondrasyona Kongra Star ya bajarê Qamişlo ye. Dema te baş be birêz Ibtîsam. Dema we jî baş be ser çavan. Ji xwe ji 26ê meha borî de hûn gelek rêze çalakiyan li dar dixînin. Îro jî weke bajarê Qamişlo panêlek li dar xistiye. Gelo armanca we ji derxistina van çalakiyan çi ne? Di her sal de pêşwaziya 8ê Adarê tê kirin. Di 8ê Adarê de jî ji xwe roja kedkar ê jinên cîhanê ye ku di encama berxwedan û têkoşîneke û berdêlên pir giran hat bi dest xistin. Rojava Bakur Rojhilata Sûrî jî weke weke gelek dewletên cîhanê pêşwaziya vê rojê bi rêza çalakiyan dikin. Îsal jî di bin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyeke Demokratîk ve rêza çalakî di 26ê meha Sibatê de di aliyên Platforma Çalakiyan a Bakur Rojhilata Sûrî hatin ragihandin. Di nav va çalakiya de jî îro li darxistina vê platformê ye ku tê de hem danesîna 8ê Adarê ye, hem berxwedana jin di dîrokê de, li gel wê jî berxwedana jin di bendava Tişrînê de û piştgiriya Qesedê. Ji xwe em dizanin yanî belkî tim û tim em behsa me behsa şerê gelê şoreşgerî dikir û me behsa rola jin di vî şerê gelê şoreşgerî de dikir taybet li hemberî şerê taybet ku li ser jin dihat meşandin. Lê îro em dibînin di bendava Tişrînê de bi rastî jî yanî gel û şervan bûn yek û bi pêşengtiya jin berxwedaneke bê hempa li wir hat meşandin. Yanî peyama me belkî ne ji bo va jina tenê bê, îro ji bo jinên Sûrî bi giştî jî û jinên Rojhilata Navîn bi giştî jî em dibînin yanî Sûrî ber bi qonaxeke nû ve ber bi pêngaveke pir hesas re derbas dibe ku hemû jin yanî yekîtiyekê ava kin, hevgirtinekê bikin li hemberî van siyasetên ku netewa jin tune dikin û qir dikin. Berxwedan û têkoşîna xwe bilind bikin ji bo azadiya xwe, hebûna xwe, statoya xwe weke jin di nava civakê xwe de bi dest bixin.